Belê diyar e prosa boykotkirinê yanê proseka herî girîng e ku hevwelatiyên sivîl dikarin bi xebata xwe medenî ji ber ku belkî îmkana hindê nebitin bi çek yanê weke şervanan beşdar bin lê her hewlatiyek di mala xwe de li bi hukmê pêgehê xwe û îmkaniyata xwe dikaritin vê prosê de beşdar bîtin bêguman girîngiyeka her tim yanê mezin heye, zaf mezin heye ji ber ku bi baykotkirina kala û berhemên Tirkiye yan jî her welatekê diyê ku dijminê gelê Kurd bitin her qeziyekê de em dikarîn peyamekê bidîn wa ji bilî ku derbeke aborî tu li wa dey peyamekê bidî wa ku ev milete miletekê zîndî ye, miletekê xwedan helwîst e dikarîtin helwîstan werbigirîtin. Peyamek bi wa bîtin ku li Rojavayê Kurdistan hîn dagîrkariyê dikin em li Başûr jî bi wa re ne. Sibehê li Rojhelat jî bît û li Bakur jî bît bi heman şêwe. Lewa jî gelek giring e nek tenê li herêma Behdînan li her çar parçên Kurdistanê gelê Kurd dest beşdarî vê proseyê bîtin bi rêka baykotkirinê peyamekê bide te dijminî ku em gelek zîndî ne, çi cara nakevîn, dengê me bi hev re ye, yekdeng în, niştîmanê me yek e. Eva ku giring e jî weke derbeke aborî yanê ji ber ku welatê Tirkiye beriya sê salan yanê Elmanya ku yekem welat bû zortirîn herarda Kelûpelên Tirkî bi wan biçin. Lê di van dawiyan de ku xerîkê herêm dibîte yekem bijîn herêm yan hekem welat, yekem cih ku Tirkiye li ser hesaba wê dijîtin. Berhem û kalayên xwe tê de sax diketin. Vêrê ew ji nuqte jî gelek giring e ku ev berhemê têtin kalîtiya wê hera xirab e. Yanê ew ew wana divêtin dixwazin evî gelî bi rêka vi berhemê ku kalîtiya wê ne baş yanê nexweş bikin, tûşî nexweşiyan bikin yanê ji rûyê tenduristî ve. Xaleka diya giring ku bo nimûne xelk gelek ji nezanîna xwe bîtin yan jî hevawazên Tirkiya bin yan jî çi Tirkiya bi rêka dezgehên xwe wisa bikete di mêşkê xelkî de ku êdî hîn bi me bin hîn najîn yan jî berhemên me nebin hîn najîn. Ev e behaneyeka geleka lawaz e. Ji ber ku Bazirgan weke amêrekê ku tu pare bikî tê de berhemê çi welatî te bivêt ew dê bo te înê tên yanî li li Belçîka bê tu welatê tu Ewropî bin yan jî li Amerîka bi li Rûsya bi li kî ve bê tu bixwazî dê wî berhemî bo te înin madem wisa ye yanî bazar pir e ji bedîlên dê yanî ew ên ku ditirsin bila biçin temaşeyê bazara bikin her tiştekê ku tu bixwazî yê welatê din jî heye kewate tu dikarî bazirganî neçar bikî ew berhemê ku tu bixwazî Bîn te nav herêma te de û tu helwêstekî pêşan bidî. Yek ji xalên gelek giring yanî eger hat û sibe ev hêrişin ser Rojavayê Kurdistanê jî bên rawestandin jî lazim prosa baykotê her berdewam bît ji ber ku otomatîkî palpiştîkirine bo berhemê nav xwe. Yanî dema ku tu berhemê welatekê biyanî yan yê derve yanî baykot dikey wî demî otomatîkî dide palpiştiyek bo berhemê navxwe. Yanî gelek ca li her destpêkirina evê prosê yanî digel çend bazirgana em rûniştîne xwarê me axiftiye ku bo nimûne mirîşka dibêjîn Silêmanî ya Dihokê ya Kirê ya her cihekî bit ya Ramiye Niha xwasta xelkî li ser zêde bûye. Yanî ev e palpiştiyekê bo berhemê navxwe. Ev bazirgane pitir pereyê bi vî berhemî diden. Her wesa bîte piştevaniyeke manewî jî bo bazirganên din li şîna biçîtin ku berhemekê welatekê dî bînîtin ji bo qazanca xwe a bazirganî. Wî demî kargehên mezin yên pîşesazî û bazirganî li nava herêmê dirust bikin. Ev e dibîte palpiştiyeke herî baş bo jêrxana te ya aborî ya welatê te her wesa piştbestin Te bi xwe ne ku tu pêdivî welatekê din bî sibahî evê weke karteka fişarê li ser te bi kar bînitin. Yanê erkekê herî niştîmanî ev prosa baykot. Weke grûpê baykol Behdînan pêk têtin ji heft destan. Li her qezayeka Behdînan desteyek heye ku ev desteye jî di gel grûpê giştî ji sê beşan pêk têt. Beşê mîdya û sosyal mîdya ku li ser evan grûpa û rûpelên torên civakî kar dikin bi taybetî Facebookê. Her wesa beşê mîdya ku her peywendî pê ve bû dîdarên rojnamevanî. Beşê peywendiyan me heye, ev beşê peywendiya karê wan e. Dîdar û rûniştinin di gel saziyên hikûmî, di gel bazirgana ku ewan bînin ser qenaetê beşdarî vê proseyê bin û harîkar bin. Her wesa beşê meydanî jî heye yanî dirustkirina broşura û her wesa belavokan û peyamên baykotê bi giştî. Di nav xelkî de bi şêwê medeniyane yanê li nav bazaran, li nav dukanan, li ser şofêran, li trafîkan evan bernama belav dikin ku êdî huşyariyek li dev xelkî çêbîtin. Ev e şêwazê weke pêşwazîkirin bi rastî xelk bi giştî pêşwaziyeke baş germ kiriye. Ji ber ku ev ev prose bûye yanî weke kûdengiyeke niştîmanî jî yanî êdî ew dijminê xwe nas dikin. Gelekî ji wa hem bazirgan hem dukandar hem jî bi kir xelk yanî soz dayne û em dibînin jî karîgerî heye ku ev berhemê welatê Tirkiya baykot kiriye karîgeriyeke herî baş heye yanî pêşwaziyeke baş heye xelk jî êdî fêrî hindê bûye yanî ev bibite weke hestek û têgihiştinek li hizra niştîmanî jî yanî hem Em ev grûpe, ev prose ku berdewam bin bo pirsên din jî yên giştî, yanî bo pirsên ku dengiyê niştîmanî lawa jî pêşwaziyeke herî baş e. Hem ji layê hindek bazirgana ve û hem jî ji layê xelkî bi giştî. Başûrê Kurdistanê yan jî desthilatdariya li başûr heye, di wê çendê geyîtin eger sobe bi Rojavayê Kurdistanê bête dagîrkirin, karîgeriyeke nerênî û herwesa ew hêrişe dê berdewam bin ser Başûrê Kurdistanê jî. Yanî gelek weke dirûşmek bêjin evro Rojava sobe Başûr. Lewa jî lazim agehdarî wê metirsiyê bin û xwe amade kin bo vê herwesa helwîstekî bi cidî hebîtin jî. Lê diyar e hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî çarçovê Iraqa Federal de ku hikûmeta merkezî ya Bexda lawaz bûye neşiya pêştir hember hêrişên dewleta dagirkeriya Tirkiya bi wasitin bo ser Herêma Kurdistanê û hikûmeta herêmê jî ew helwîstê bi cidî nebû ew hindek jî Peywendî bi îmkaniyat di wan ve heye. Yanê nuke belkî hikûmeta Herêma Kurdistanê ji ber peywendiyên xwe digel welatê Tirkiye bi resmî nekarîtin evê rabigeyînitin lê xwe dikarin yanê bi şêweyekê ne rasta û xwe beşdarî evê bikin. Pêşwaziya hikûmetê weke resmî baş nîne yanê li astekê baş nîne ji ber ku diviya bi rêka wezareta bo nimûne kiştûkar rêka wezareta bijîn ya pêşesazî û aborî herwesa Yanî bi hemî wezaretên xwe yên ku peywendîdar in evî babetî ve, harîkar bane di evî babetî de. Herwesa ev girêbestên ku yên mezin in neftê ne, yanî yên 50 salî ev girêbeste hatîne girêdan, bi rêyekê ji rêya hat van westandin yan weke fişarek li ser Tirkiyê hat van kirin. Rast e hikûmet ditirsîtin dibêjitin ez beramber dewleteke weke Tirk lazim lê ne nexêr dewleta Tirk li ser aborê te jî din, li ser saxkirina kala û berhemên xwe li herêma te jî din. Lewa jî tu jî dikarî Ev ê bikiye karteka fişarê li ser wan û rêyên dî hene meselen ev ê bazirganî digel welatên dî bikî. Kewate lazim Kurd li başûrê Kurdistanê agehdarî wê rewşê bin ku nekevin yanê bin karîgeriya dewleteke wekî Tirk belku berûva jî ew ê kartê ew bi xwe bi kar bînin. Weke hikûmet bi şêweyekî giştî Harîkar nîne lê li astê dijayetiyê jî yanê zor nîne. Êdî ev proseye ji layê gel ve hatiye birêvebirin. Gel jî xwe li hêviya bijîn partên xwe yan jî hikûmeta xwe nagirîtin. Yanê eva ku cihê dilxweşkirinê ye di nav evê prosê de û di nav evê palpiştiya Rojava de ji hemî layenan hene. Yanê mirov reşbîn nebîtin di ewê de ji hemî layenan di evan grûpa de beşdar in. Ev heste û fikra niştîmanî di hemî layenan de heye. Kewate forma fikra niştîmanî çi bijîn formekê nî wergirtiye tiştekê herî baş e ku di nava hemî layenan de kes beşdar in evê de. Kewate wî demî gel bi xwe dikarîtin bi rêya xebata medenî hikûmetê jî neçar ketin yanê beşdarî evê prosê bîtin yan jî peywendiyên xwe bêxte di formekê dî de digel welatê Tirkiye.